Dem baş temaşevanên hêja bi xelekek nû re di bin navnîşana gotinên pêşiyan. Bi xwe çi gotinên pêşiyan ya gotinê kal û pîran yan pend hemû wek hev in. Her carê me navnîşanekê lê dînin ji bo ku hûn nebêjin yek xelek e. Du mêvanê me hene rêzdar in. Ji Kobanê Xalid Mehmûd anha li Elmanya rûniştiye, rêz û silav jê re. Jê Dirbêsiyê Hesen Hamid anha li Frensa rûniştiye, hûn bi xêr hatine. Xêr were rê te û spas ji te re. Em em jî kêfxweş in ku em va tiştî wene hazir bin. Spas ji te re mamosta. Ji te û ji mêvanê te. Xwedê ji te be û temaşevanê te jî hûn tev li bi xêr û xweşî bin înşallah û êvara we tev da bi xêr. Spas. Zor spas ji we re ji xwe xeleka me wek hûn dizanin me nivîsandiye em dixwazin îro xelek geş be ez bi hêvî min ku xeleka me geş be ji ber ku em ê ji wer ez ê ji wer her carê pend nabêjim û hûn ê jî hûn ê jî karibin van penda li gor zanabûna xwe ka hûn bi çi rengî çêkin hûn ê ji me re şîrove bikin ji bo temaşevan bêtir nas bikin wê tişkî xweş be. Hêvî me. Berî her tiştî tu çilo tu çilo giringiya Xalid Mehmûd çilo giringî û ehemiya pendên Kurdî ya gotinên pêşiya dibîne. Ez xwe gelek zanî yanî her tiştekî Kurdî yanî ger ku yek tiştekî wek dibê em bi erebî bi temam pir gotinê erebî dike îhtîmam bike bi tiştî Kurdî mena ew xwe yanî pir tiştekî xweş e yanî Welo ku me em divê bend ew cema Kobanê divê metelok beregê her herêmekê her deverekê wetayek xwe heye yanî taybet heye. Lê tevî wî jî ewa bi rastî em pir ez pir kêfxweş im ino ev tiştî yanî derê yanî dibe tiştî kurdî yanî kurdî vedigerînê. Welo em dibê metelok lê bes mana xwe kurdiyetê û mera îhtîmam dike bi zimanê kurdî. Belê rast e. Hesen Hamid tu çi dibêjî nerîna te çi ye? Ev gotinê pêşiya her gotinek ji hedesekê çêbûyî yanî ana te dî tiştek wilo ji ber xwe nehatiye. Hedesek çêbûye û ev gotin hatî gotin. Ev gotin jî li gel yanî çi çi yanî ev meseleyek hatî gotin daîmen û di her wextî jî Carna hedesek çê dibe ev mesel li ser wî hedesê tê tebiqandin yanî ji ber carna em civatê xitiyarê me hebûn em rûştî ew bûn em em cahil bûn em tiştek digot mesela hed digot filan wek çîroka kulo ser vê tebiq yani çîroka muayen digot ser vî hedesê muayen fe ev Emsalê yanî ê gotinê xitiyarayê kevn raya me tişkî darûrî yê karkî baş ti dike, ferz ti dike, yanî darûra wê heyik ti dike û heta ji me bê ge em karibin em jî musahemakê bi ter bikin baş em nikaribin bi kul ehwal ev karêk ti dike ciyê serbilindayî yê mamosta. Kerem. Bi xwe ev ev xelek bi we geşin ez karim vêya bêjim Gava ge ez tenê derkevim û li ser pirtûka xwe ez herim werim ez tenê şîrove bikim bi xwe tişkî niz dibînim wilo wê nexweş be nexweşik be ji ber ku timî ez dibêjim timî ez dibêjim û ez çîk dikim karim ana li ser Facebookê ji bo ge ez bela bikim bibûrin timî ez dibêjim ji xwe ev pend ji vê pirtûkê ne 2014 de me çap kiribû Ez her carê mêvana tînim û şîrove dikin. Gelekî xweşik tişkî. Li min kêm ketin bavê keder. Ez baş carkê divê em em hevdû bînin ez hema yek zêde li cem te hebe ez te bistînim. Hene hene du du sê li cem min hene wallah. Du nusxe sê nusxe cem min. Hema hema yekê ji min re bihêl ji ber ku ji pêvî vê li cem nemayî. Em karin ji te re bişînin, berî dê em karin bişînin wê were. Postê jî re birêke. Zor ama ji niha zor spas bavê keder. Em ê ji Kobanê dest pê bikin. Ez ser Facebook jî derketim. Ser Facebook jî dixwazim ji camêra re bêjim. Em va di YouTube de ne, va min lînk jî ji wer daniye. Ku hûn bixwazin hûn karin tiliya xwe lînkê xin û derbasî YouTubeê bibin. Ez ê dest pê bikim ji Kobanê. Ez ê bêm Kobanê û Dirbêsiyê. Ji xwe wan navê we li pêş e. Ez ê bêjim Kurd dibêjin bû çala bi derziyê vedayî. Bû çala bi derziyê. Vedayî ye. Erê ev te dî yanî tiştek mezin dibê çala te hatê nivîsa em dibê Kobanî cem e dibê çal yanî çala û çal belkî her yekin yanî. Bibûre kak Xalid em jî dibên çal lê a rast çal ji ber ku e tîpa eyn di kurdî tune em jî dibên çal. Rast rast na te re dibêjim wextê ku carê tiştek tê nivîsandin merî wa pir ser difikirî lê bi xwe ewa tiştekî bikon qolayê lê wek te gotî hinek tîp tune tîpê kurdî tune ne mera çikî wa ew dibînê lê bi xwe çal e çal te dî dibê çala bi derzî hatî veda yani wek bi zehmetê yani wek yani merî te istifadeyê jê namînî dibê çal kûr be yani te dî ji kevin da ê emrî em giştî kî bav û kalê me rehma Xwedê lê be û rehma Xwedê li mirê hazira be jî. Te dî digot çal yanî çal berê ji kevin da genim dikirinêkê haşe kat kirinêkê ew dikirinêkê sebî ku çikî kûr bê êma ku derzî hate vedan mera tiştekî nikane tê de veşêrê ew pê pê re jê istifadeyê bibînê ev mana ye çal çal bi derziyê vedayî. Baş. Ez ê herim dirbêsiyê dîsa dibêjin bû çala bi derziyê vedayî. Erê ez ez mamostar mutefeq im ê de yanî ev nefsa bû çala li bi derziyê vedayî ê min berê ber mir derbas bû wek dibe wek bîra bi derziyê vedayî bîr bîra wek bîra bi derziyê vedayî yanî ew bîr yanî tê çi avêjê be xwe yanî bîmana nû Tuneyî wek tişkî wehmî bes ino bîra bi derziyê bîra bi derziyê vedayî fe ew bîr wê çênebe wê kes avê jê ve nexwe yanî. Ez jî a ewlî a mamosta jî rast bes ê manî ino bîr min ber mir derbas bûn û bîra bi derziyê ji veda ev jî heyî belkî herek li halê xwe bijî yanî herek cuda bin ji hev dû ne wek hev bin bes min xwest ez vê îdafe bikim bes a Tu îdafe li cem min nema yanî ev de yanî bîra bi derziyê bê vedan mire tu avê jê ve naxwe. Hûn hûn her du ne gerek ji ber ku di vir de di vir de 40 cem we hebe belkî yek ji we şîrovekirinek bidêyê ê din tersî wî bê ji normal ha yanî bera ji bo ku hayê me ji vî hawî hebe. Yanî ne gerek em wilo yanî ev tiştê wilo te dît fedî wan tê tune ne ji ber ku milet kesê temaşe dikin. Fedî nakin xwaz cumhurê me jî fedî nekin cumhur jî tişta elîqa ke bi ew ke cumhur jî bera fedî neke bêjin yanî. Ez xwe bavê keder min got ke bes nimûne Xalid belkî tişkî bêje tu bibînî şaş tu bêna ez ne pê re me. Ew a te bibîn şaş bêna ez ne pê re me xweştir dibû wilo. Mameş qazî bil eksî hevdû xwe ma wextê tu rast bêjî wê em ê bên rast. Carna hema wilo eks xweş lo hema carna xweş. Rast. Timî mere wek hev jî bi ne baş e ha ne xweş e. Erê erê. Rast e rast e. Baş ez ê herim dîsa ez ê herim Kobanê. Di yek heyê hinkî em li ser sekinîne û li ser gotina wê sekinîne ez bipirsim nepirsim ez nizanim taybet ew jî ev taybetî bi Kobanê ye ji xwe molo bihîstî wek min bihîstî jî min nivîsandiye. Kurd dibêjin Berazî û Begasî li wê navê bûne xal û xwarzê. Ew xwe te dî berazî ez min berazî tu zanî berazî ew jî êleke mezin e yanî êleke mezin e belkî ne li tenê Kobanê hebe jî yanî li parçeyê Mêdîna Kurdistanê jî hene. Sana Bakur jî rast. Bakur jî heye te dî vêra milet vê berazî ez beraziya zanim yani eşîr cema Kobanê te dî em care li Efrînê bûne em çûçik bûne ew miletê me Efrînê me ra digo berazî lo me digo vê Kobanê kî berazî ne eceb ê bixwe ew cema berazî hene lê îcar begasî ez wa ez dibê ew jî eşîreke yanî Ew jî eşîreke wek bê berazî û begazî len û wek yek wextê ku peyveke yazmîş dike ew em erebî dibê cimlekê ew tedî dibê berazî û begazî yanî mena xwe du eşîranê du eşîra qest dike. Ew jî tiştekî werganê yanî berazî û begazî li hev dibûne te got çi mitalî min Ha xal û xarzê yanî wek wek bînê ku bi hevdira zewiciyane ew Dan hev belê. Standine ew eşîre di eşîre ê hevdine çûne û hatine dibê bûne xal û xarzê yanî. Meselê xal û xarzê te dît di di zewaca de çê dibe yanî xal û xarzê tenê çê nabe yanî. İle ku jin dizewicin dibê xal û xarzê. Ew mesela bayê. Rast. Ê ez ê ku ez şirove dikim va ye îcar tiştekî dîn heye belkî min şaş gotiye nizam. Berazî û Begasî deng tê te? Erê. Li wê navê bûne xal û xwarzê. Ê min gorî ez çîrokê fehm dikim yanî berazî û begasî xuyayî yanî berazî hene beraza hene yanî wek wek xeyrî wan jî qism begasî ew jî wê wek eşîrekê be wek malbat be wê tişkî wilo be li newalê bûn xwar û xwarzê mumkin e yanî ez ez bi xwe xibretam gelkî va mesela çîroka tune mamoste bes ez wilo em ez fehm dikim eno belkî ji hev nexweş bûn belkî şê nexweşiyê dijminayiyê yani li newalê bûn xwar û xwarzê mumkin e di elen de di eşkere de li wê navê li wê navê bavê keda li wê erê li wê navê efwan min got min got newalê li wê navê li wê navê yani li cîkî belkî ne li ber çava dibin xal û xwarzê belkî yani Şinî wilo bin. Ê min wilo jê fehm dikim. Wella çima çima ne ne mesela di gund de bûn xal û xwarzê. Di gundê yanî di gund de çima li wê li wê navê. Li wê navê, li wê hortê, li deverek taybet ew her du nêzîkî hev in, nêzîkî hev in. Her du jî ji bo wilo têkelî di nav wan çêbûne ji xwe berazî. Fe yanî netîca wesatata mumkin netîca wesatata bûn xal û xwarzê li wê navê. Netîca wesatata, netîca yani alim ketine orta wan de tiştanê hanê. Ez bi xwe ez vê jê fehm dikim. Wek wek dibêjim jî mamoste yan car ez dubare dikim ez gelkî xibreta va mesela tin bes teyî tiştine hene wilo mere dixwazi wilo nêzîkî hevdû bike mere nêzîkî hevdû be va ez zana birayê Mehmûd belkî xibretayê bêtir ji me ez di çîroka ewil min fêdak jê kir yanî erê. Fe. Kerem ki ême ez dibêjim li wê navê bûn xwan û xwarzê yanî dijminayî bû nexweşî hebû fe li cîkî mueyen bûn xal û xwarzê li hev hatin yanî. Yanî kurd dibêjin bû gola reqa û beqa. Yanî bû gola req û beq yan te dî beq tu zanîn nasin beq em beq sirfe di avê de ne yanî di avê hane bîtir Beq avê hana namesê dane. Ew avê hana golê hana ku ku haşe genî dibe em kê tedî merîkê ile gotina bikêye tedî dibê yan cemaetek bi ku rûniştiye li şer kirine ew tiştekî li ser hevdin nekirine ew ser nuqatine bêle dibê tedî milet dawî dibê henek dibê bi gola bi gola req û beqa yanî gol li hev ketî yanî mesela li hev ket tiştek ji hev derneket. Mesela boye. Dirbêsiyê? Gola Req û Beqa li ser heyata fewda çîrok hatî kak. Heyata fewda yanî fewda kurmancî bi xwe ez nizanim yanî cire dibên çi enûm fewdawiyet bêçare yanî bê bêsermiyantî bêxwedîtî tiştî wilo yanî her yek ji xwe serîkî dikişîne her yek ji xwe serîkî dikişîne Kesek nizan bê kî sermiyanê di gola beq û reqa yanî req û beqa yanî her yek ji xwe serîkî dikişîne. Bi vê manê ev çîrok hatî gotin. Ez vê yanî berê ji bil û carkê dida ber yanî hatî gotin ew ser heyata fewda û kesêk bê sermiyan û her kêkê radib dibê ez her ji xwe serîkî dikişîne fe heyata req û beqa gola beq û req û beqa û gemar jî tê heyî teban. Yanî nû kes fesad û yanî koktêl. Bêtirî wê ser ino fewda û bêsermiyantî û bêxwedîtiyê û her kes xwe serîkî dikişînin û kes kesî gudarî nake û ahwa. Bûka belqitandî heft xwesî ya xesû ji pelqîna cêr tirsî. Bûka belqitandî heft xwesî ji pelqîna cêr tirsî. Fermo Kobanê. Erê dibê bûka mesela bûka ku te dî yanî xwasî ku ew bê xwasî yanî xwasî aciz kir yanî xwasî pê nikan te dibê heft xwasî yanî pir e yanî wek bi erebî dibê şeres bê yanî şerîsê bê yanî wextê ku gava yek xwe pir yanî gotinê xwe yanî tu çi vê re dibêjî tu pê nikanî yanî tu şora pê dikevî ewa pê dikevî tim xwe bade yanî wek xwe îtîraf nake yanî. Wextê ku tiştek dibe ku sûcek jî dibe ew dibe yanî bînê ku yanî xwe xwe berî dike yanî xwe eno ji vî halî ji vî halî nake eno min tiştek nekiriye. Yanî gava ku tiştek ji yek vêre wê muhasebe bike ew vêre şore bike ew bête çi kirî çi nekiriye ewa xwe dûr dixîne yanî cî de jî belkî kelgirî vedibe ew dibe jî xwe dûr dixîne dibê bi tişta Yanî pevçûn heye lê tişt hemû hemû tişt wek dibê xwezayî yanî çi bi erebî dibên tebîî ya natuwa ya natural îngilîzî he xwezayî tebîî bihin bihina gihakê heye bihina axê heye bihina her tiştê mixabin vir tu dibîne eynê wek lewhakê wek wênakê gelkî xweşik e lê bihna heta bihna gula jî tune subhanallah belkî ji ber barana pir e. Ê wallah em çi zane em kî wer got bijin em em ne kî bi kêfî xwe hatin kesî me re neguhere. Ha belê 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 belê. Ji bo wilo her tişt mirov mirov her tiştî nikare dest xwe de bîne hev. Ez ê herim dirbêsiyê û ez ê li komenta vegerim. Em bêjin bûka belqitandî heft xesû ji belqîna cêr tirsî. Bûka belqitandî heft xwesî ji cêr ditirsî ne? Cêr ew. Cer. Ji belqîna ew cer e, ji belqîna cêr tirsî. Erê cêr ew kwîz e, kwîzê avê yî. Belê. Ew kwîz yanî ew ew pîreka ew bûka wilo agir û Keskî nahemilîne û kesekî ser xwe nabîn wilo yanî heft xwesî ji ber wê baz dane û yanî bîkûn belkî heft mêr jî kirine berî wê ev vêre yanî ji ber vê yanî xwe yanî ev xwesî giş çavşkenandî kirin û çavsorî û bes wextê çav zilamê xwe dikeve ew dengê xuşîna ew kuzê avê dereyê Xwe dike ke eno jê tirsi wilo xwe yanî wilo feqîrê, pepûkê, bextreşê zulm lê dibi, tehde lê dibi ahwa. Fe ez ji vir de hatiyê û a dinê ji ca belkî yanî aliyê din de mumkin yanî ji qelpbûna kar, ji naxwaze kar mesela kar jî bike ji qelsbûna yanî ew naxwaze bişixule hundirê malê jî yanî ev jî rê pê dike. Nûr e. Kurd dibêjin bû qantirê çawîş. Bala xwe bidê. Bû qantirê çawîş. Ji pêş ve geza dide, ji paş ve zîtoka dide. Ya sitar ya Rabbi. Ê ka ja ji xwe re şîrove bike îşê min e jê ja tu bêj. Erê mamoste yani tenha tu dibê pêşê te destpêkê tu dibê ê Kobanê gerek tu biçe em biçe sînor sînor rojhilatê Kurdistanê Sûriyê me dest pê bikire bata gerek Qamişlê em bê derbasî çi ez bi ê wana nizam pêre di Kobanê derketa te berî kî tu dest min dest pê Ah bibûre ez dibêm ev tişt min dixwest ez timî bêjim ez dibêm ev tişt li li ba we jî heye li deverê me hene belkî li Sûrî gelemper ya giştî heye gava bi xwe di vê kanalê çi gava gi mêvanê min ji dirbêsiyê be ji ber ku ez ji dirbêsiyê me Ez zanim. Mêvanek me yî din ji deverek din be dever li cem hemû yek in lê mere hesabê her tiştî dike ev wek teqlîdekê li cem el kîkan devera kîkan gavakê Yek ê nêzîk bi piçkî yek dûr dûr bûn di ku dey dûr bûn ne dûr bûna dil dûr bûna cî hinkî pêşî li cem me ê hinkî dûr ne bajarê me ew rê didê me ew dipeyive ew diaxive ew qise dike. Erê spas wek te wek rêz dikî yanî îhtîram. Erê rêzgirtin ve ya. Rêzgirtin e. Îhtîram yanî. Ez ji xwe re dibêjim ez vê wa tişt xweş dibe mera ku tiştekî ke karekî bike şixulekî bike mera haş ortê de dest pê nake yani tim tu binda dest pê dikî û tu darî se wa xweş mera re çêbê. Mabesta min va yani. Ji xwe li cem me li cem min taybet ew deverên me ji Eyn Dîwarê ra gundê dawî ji Efrînê gundê dawî ji Efrînê 36 kîlometr tişt kîlo nêzîkî avê yanî digên avê bi rêdana Xwedê. Ne niha rojê. Gava em jî bin wek van miletan li hevdû bikin. Li cem me hemû ev bajar çi eyn dîwar ra Efrînê û çi tiştê di hundirê hortavana her duwa de hemû wek hevin ji ber ku ku ji wan dagîr bibi ya herre ji xwe tadel deverê din dibe. Û ki ji wan kîjan cî jî ji wan serkeftî bi serkeftin ji deverê din re em hemû em birane em bixwazin nexwazin em bixwazin nexwazin hemû biranim li hev bikin nekin em biranim bi hêvîne ku em vî hawî nas bikin îja tê ji mir bê ji ka çi çîroka qantirê çawîş e. Got ji pê ji pêşî de gez dike ji paşî de zîtoka de bêje. Ez dîsa ji te re bêjim yan ji bo ku temaşevan lê xweş guhdarî bikin. Ev tu ji min re dibêjî ja tu dora min. Ez Kobanê re dibêjim. Ji ber ku wî hîn bersiv nedaye. Kurd dibêjin bû qantirê çawîş. Ji pêş ve geza dide, ji paş ve zîtoka dide. Tamam, mamosta Hesen dike dest pê bike problemê lê ez. Dora te camêr dor dayî te. Na tamam dema wî divê wî dest pê nekirê ew nizam belkî pirs ew ê te kir. Te dê qantir qantir yani dema divê qantir em yani meselê ew jî ew sinfek jî ê heywanan e te dê qantir pirî qewne û mesela ker heye haşa bergîr heye hesp heye lê qantir ji giya qewintir e. Dibê bu qantire binî ku yek yani yek tu çi qasa ber digerî tu wî dike wî yani qenaet bike bi ser tiştekî ser meselakê ino ku fehm bike tiştekî bimeşîne mişkilak heye mezin neke yani hil bikin ew bikin hîcarê dibê mesela va mesela dibê bu qantirê çawîş yani bu qantirê çawîş mana qantirê çawîş pirî qewt bêye pirî eks bêye tij pêşê va darî jî haşa gaza da bê te paşîrê zîta da bê yani kes pê nikane êdî hatê filtane hatê berdane o mesela xwe Baş, dirvêsiyê? Dora min e. Ha dora te te yî komentek heye ez ji te re Aliyê Sima Aliyê Sima em ne min go dora min niha. Dora te. Belê. Ew qantirê çawî zam yani ew xwe li cem me digot qantirê şemûs. Tedî qantirê şemûs di pêşî de rê qerta davêj paşî de rê zîtoka davêjê. Ev li ser ew kesêk bi tişkî qanع nabî yanî tu tu wekû yanî carna hinek henî jî tu wek wan jî dibêji wê li eksê dixîne yanî fe bi tişkî qanع nabe bi keskî razî nabe bi tu nizanî tê çawa teamulê pêr bike tu nizanî tê wî di kud bigire fe ev qantirê şemûs ev zilam nayê zeftkirin xeyo fehm nak yanî tu çawa pêr derê tum pê nerazî yanî. Erê ne ji pêşî û ne ji paşî de. Na na mesela bi kurmancî tê gotin nizanim ew المهم yani fikra a انه ev insan teamulê pê teamul pêr nabe. Carna heta tu wek wî jî dibêje tu wek wî jî dibêje vediger wê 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 bixeyîn yani wê tişkî din bêje. Bes ji bo hema daimen li eksê xeyîn û ne bo keskî yani. Tu nikarî wî qanع bike. Qanع nabe ha. Ax him qanع nabe û him kes ji ji bela wî jî nafilite te dît xuya yîne pêşî di geza dike ji paşî di ji xwe zîtoka dike ji bela wî jî kes safî nabe. Em ê herin dîsa Kobanê. Kurd dibêjin bi cir be bera bi gawir be. Erê. Bi cir be te dî me got ne me pere pêşê de jî got me got li her herêmekê îcar gelek na ev çîrokana hene ev bendana gelek cem e Kobanê tune ne belkî ew xwe dînî hev bine te îcar bi bi devereke dîn bi rengekî dîn tê gotin mesela Kobanê em belkî hene gotina erebî dikin ne em dê muamela xwe ew dawin dawin standina xwe nexweş bê Yani bira down afwan yani down standina xwe bira xweş be bira rind be bira merara bide û bistîne şale gawir be yani şare gabi çi çi dînî be elmim gawir cem ew bû yani elmim dir ew xwe muamele ye bira tiştê xwe rind be muamela xwe danistandinê xizmet bike kar bike lê bira şale gawir be. Belê, dirbêsiyê dibê çi? Erê yanî bi cir bi bi cir bi bera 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 gawir bi ne eynû yî. Belê. Yani ana ez mesela ez ez bisilman im ez feradan ez kurmanc im cîranê min kurmanc hene wextêk ew kurmanc muamela wî nexweş bi mesela ew ehlê min leyê apê min muamela wî nexweş bi yekî xerîb ji mumkin Şamê bi mesela cîranê bibe û. Ez wî yanî muamela muamela me cira me bi hevdûr xweş be ew yanî ew ê hanê li cem من ناحية معاملة طبعا او عين جبر هاتي يعني ez dixwazim wilo bêtir bifesirînim ez dixwaz ez dixwaz ez dirêj dikim ez dihesim wilo mere tevî dîwara dîca yani yani ana mesela va ez ez mesela yekî Fransî cîranê min yekî Kurman cîranê min ew yekî Musulman cîranê min e. Ew ê Fransî em bêtir ji hevdû hez dikin kêfa me ji hevdû tê çûn û hatin di nav me de hene. Bes ew ê Ereb ew ê Musulman em em nikarin teamulê bi hev re bikin. Em sila bi zor ew jî şehat di orta me de heye mesela. Fe mesela bi cir bi bera bi gawir bi yani beraqe insankî bikêr bi beraqe muamelayê xweş bi beraqe bikêrî xeyrê xwe bê çi bi dînê wî çi bi qewmiya wî muşkile tune. Ji xwe yeka din û dîsa em ê herin Kobanê. Kurd dibêjin Kurd dibêjin baweriya Kurdan her bi çiya tê. Baweriya Kurdan her bi çiya tê. Fermo ke, şîrove bike. Erê ev tedî pir tişt hene meselin gelek tişt mera ku pê meselakê dikeve û tu dibê wê ji ez e çend mehe dîn ew saleke dîn nizam çi ez e wa bikim wa bikim ew hinek te re wada din yani wek wada ew ser her tiştî de ew ser soza didin meselin ew ser heta ser meselin Ehrekî me Kurdî tê li ser qaîdê me Kurdî tê ino tişta divê em wa bikine wa bikine dawê milet dinêrê ev tişta bi cî nebû yanî ti netîce nanî yanî ti ti xizmet nekirin ti der rêzgar nebûn yanî ti sînor ji me re çê nebûn îcar dibê çi dibê mena xwe tiştekî boş e yanî meselaka boş e ji xeyre çiya kes hevalê me tinê çiya xuyane bes em anca bawerî me bi çiya werê Wek nî kesî me nema yanî. Belê Yani gelek gelek tiştane û tedî bes meram nikane naxwaze yani fere bê û herê derê ew kurke bê ew bê mesela va yani mana va ye. Mera bi kurte dibêje yani. Dirbêsiyê tu dibê çi? Erê Kurd Kurd bi xwe baweriya wan yanî bi çiya tê yanî tu carî bi bi rehetiyê nahesin baweriya wan bi keskî nayê bi keskî amin nabin ille li çiyê yanî ciyê xwe tenê lê dibînin û kesek ji xeyrê wan gilê tune be ji ber Kurd tecriba Kurda heye. Hevalê wan yanî ew êk wan himet bike ew ê wan biparêze ew çiya yê yanî ji çiya bêtir nedîtine gitê hatine parastin. Fe ji bo vî hayî baweriya Kurda bi çiya tê fe di nav mileta çixwas li tev li tev mileta bûn nêzîkî alemê bûne tum alem xiyanet yanî bi wan re kiriyê Fe ew ew wî çiyayê hanê tim ew parastine, xiyanet wan re nekiriye. Fe daîmen dibîn xwe yanî baweriyê wan pê tê, bêtir ji her ji her kesî, ji her tiştî. Dîsa ez ê herim Kobanê. Kurd dibêjin bi payîzî zû dake, bi buharî zû rake. Erê rast e. Yani payîz tu dî sale dibê çar ewa xwe hene, çar dema xwe hene. Tu dî payîza bihar e û zivistan e û havîn e. Wextê ku payîzê dibe, demê payîzê dibe, milet xwestin erda hene, bê dexil gênim cê diçînê te dî zû rake yanî berî ku baran zivistan were û mecalê nede ew ê derfetê nede ku tu biçînî dibe tu payîzê zû cot bikî û erdê xwe rakî û hazir bikî ger ku te zû çand tu negiştî zivistanê ku gişte zivistanê kete sermê û berf û baranê tu nikanî cot bikî û zivistanê nêçandin kê tu musimê tu musimê jê nikanî rakî Te di payîzê de te zû rakir, te cot kir, tê were wê wê misimê te zû pêgeye. Îcar tu biharê, bihar em bê mehê sisiyan e çaran e, tê wêngê misimê xwe rake. Yani tê zû jî misimê tê yani misimê bibînê, tê istifadeyê jî bibînê. Yani nexesirê mesela vay. Belê, Dirbêsî. Ew ser çandiniyê xwe çîrok ser çandiniyê yani pazî payîzê de çandiniyê piştî mûsimê û li buharî yani dibê meselen taliya ser nîska mesela nîske nîsk. Di piştî Nîsanê dibe bi serê eyarê wan di nîstên rakirin. Feçiqas ew zû radikin berî baran bên, berî tav bên, berî ew bên ew kesana tim bêtir berê xwe radikin yanî. Fe li vir carna çêbûyî civata de eynî ser vê meselê dibê mesela zarokê xwe zû bizewicînin ji bo hûn zariyê zariyê xwe û zariyê xwe yanî wek ferqa emir mesela ana mesela ez ez 20 salî zewicîm emrê min bû 35 sal layê min emrî 15 sale fe mere zû giha ser hev yanî wek du hevalayî çavê kalkê xwe dijî ew ew yanî em wek hev bûne fe payîzî zû biçîne û buharî zû zû erê zû biçîne û payîzî zû rake yanî efwen buharî. Ez veya nizanim. Kurd dibêjin bi kwîra re yan bi kora re nan dixwe. Nan dixwe. He, kora re nan dixwe. Erê erê yanî ew li ser ser camêran yanî camêrê yanî gelek tiştê yanî tu pê nikanî yanî tu çi meseleyê werekî tu pê nikanî yanî tu çi jê dixwazî ji te re ji te re naynê cî. Îcar tu diçinî tiştekî gotinê xwe nedî de ne rast in 100%. Dibê mesela cem me dibê çi dibê law finê kes bi bi kora re naxwarî yani ku te bi kora re naxwar mana xwe kes bi te nikane yani êdî tu wek di cem me dibê filanî şuştê yani kes pê nikane yani tu bi çi awayî werî ber tu tu neticê nabînî tu neticê dest xwe naxînî ew mesela vaye. Dirbêsiyê dibê çi? Ew kesek gelekî ji xwe razî û îctîhadata dike daîmen tim û yanî ez jî yanî nefsa fikra birayê Xalid e nefsa fikrê ye eyn Yani yek çawa di rê nikare pê. Daîma xwe xelas dike. Me wextê dibê bi kuyrar nan dixwe yani ana karim meselen bi kuyrar yani em ê eyn ser çîrokê bêjin. Kuyrin wana wê kar goş ber viya rakib xwe kar bilgura xwarina viya bixwe rûza ber gişî bixwe kes wî nebînî jî. Femêrik ser ê jê hat ve ser ê jê hatî dibêje di nav miletekî de ew milet çiqas jê hatî bijî nikarin pê. Fe ev e. Ê çima te qala tama te li ser goşt û girarê tenê got savarê yanî çima kêfa te jêr tê? Ne kêfa min jêr tê yanî mesela بشكل عام ev alem انا çîrok bi îtîbar kevin yanî. Erê ya kêfa te jêr tê yana te got ne çi. A kêfa kêfa keş kêfa keş goşt nayê lawma. Hew pirs bû hew pirs bû me pirs te. Wallah ez ez bilxurê gelekî hez dikim yanî yanî ez gelekî jê hez dikim û taban ji goşt ew Alem ku jê hez dikin wek mok xeyrî min. Ela ya mamosta Hesen ku însan kurd be ku ji birgul hez neke û ji pîvazê û sîrê hez neke mena xwe ne kurd e. Mena xwe hatê hatê guherandin e. Jixwe jixwe dibêjin pendek jî heye divê bixwe savarê û biçe hawarê. Lê biçe hawarê biçe biçe Pevçûnê biçe şer. Belê rast e. Zubêr Zubêr Yûsif jî dibêje êvar baş ji te re jî êvar baş Zubêr anha bi xwe pendên me bi dawî bûn. Pendên me bi dawî bûn. Ez dixwazim Xalid Mehmûd ji Kobanê gotina te dawî tu çi ji me re dibêjî? Fermo. Ez gelek kêfxweş im zat mamoste tu zanî yani va tiştê wanî bi rastî yanî ne min pêşê de jî got min got tevî ku em divê bendê kurdî yanî wek yek tiştekî çûçik lê dinêre yani wela mesela ku çend bende kurdî mesela kurdî yanî wek wek cema komenê din misqerî xwe pê dike lê bes ewa ne werganê ewa ew tiştekî vegerayê her tiştek wek hevalê wek mamosta Hesen gotî ji berê ji bo berê tişt dibê çêbûne bav û kalê me digotin digot her tiştek çê dibe meselak ser derdikeve yanî ne meselak berî tiştekî çêbê ille bikon şerek bê belkî kêfxweşiyek bê belkî ew bê ev, ev çîrokana jê derdikevin û ez spasiya te dikim û ez pir kêfxweş im ku em hazir bûn û spas ji mamosta Hesen re jî. Spas birayê Xalid. Wê rok ana wê rok were em ê bin wela Elî Kolo ew xwediyê ev bernamcê hanê û çîrokê Kurdî giş dan ser hevdû yanî mesele ne. Em ê wê jî lê wê jî bi medreb lil mesel yanî. Bi rastî mamosta Elî ev karê tu dike karekî buhayî yanî. Karekî buhayî û her kes nikare pê rabe û her kes dixwar nabîne pê rabe û her kes wext yanî ne musteed wextê xwe bide tiştekî طبعا naxwim ez xelfiya wê çî ji bo çir nakin na alem nakin ne musteedin bikin fe karekî buhayî yanî a taliya taliyê ez karim vê bêjim û eger em jî karibin em li pî te bisekin em alîkariyê bi ter bikin Em mêvana ji te re bînin meselen em wan hazir bikin yanî ê xibreta wan di vî mecalî de hebe. Em ed'af îman em karin vê bikin heger em karibin gerek em bi te re bisekinin li gorî qeweta xwe. Û spas yanî ji bo vî karê tu dikî û saeta te xweş bi karekî yanî karekî kêmanî du tiştê yanî çîrokê kurdî tên vegerandin û zimanê kurdî jî pê xurt dibe. Du kar bi hev re dibin. Ez karim bêjim bes di vê dawiya xelekê de spasiya her du mêvanê xwe dikim. Ji Kobanê Xalid Mehmûd ku li Elmanya rûniştiye sergobû mêvanê me û pend şîrove kirin. Ji Dirbêsiyê Hesen Hamid ew jî ku pend şîrove kirin û wilo bi dilgekî xweş û geş kêf û henek Me ev çend xulekê xwe derbas kirin, spasiya wan dikim. Çi kesên temaşe anha amede nin, spasiya wan dikim. Ji xwe dîs ez bixwazim yek kêlîkê li Zubêr vegire. Zubêr dibêje binivîsîn, binivîsîn, lîv. Zubêr ez nizanim hege tu ser xelekê dibêji binivîsîn lîv ez nizanim ji xwe ew ew lîv yanî ew zindî ye ez nizanim ka tu çilo dibêjî pirsgirêkê tune dawiyê ez ê li ber kevim. Kesên temaşevan jî ez spasiya we dikim ser vê Amediyê û çi kesê di rojên bên de me temaşe bikin ji xwe ez bi hêvî min got sûdakê hûdakê jê bibînim. Paşê gelî temaşevanan Ra xelekek din nêzîk e piştî heft û nîva de rêdana Xwedê me got xelekek me taybet heye. Ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de spas ji we re. Spas. Spas ji bo te jî û ji birayê bo birayê Xalid jî û şeva me xweş. Sax. Spas. Yala spas. Xatirê we. Ser çavê min.